Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê, ji bajarê Kobanê ku ev şeş sal in li Başûrê Kurdistanê dimîne û li vir kar dike, grûpeke çekdar lê rê lê digirin, lê dixin, otombîla wî jê distînin û direvin. Li ser riya kar du otombîl dikevine pêşiya wî, yek ji wan otombîlan cih lê teng dike, lê dide, piştre heft kesên rûgirtî û çekdar ji otombîlê derdikevin, wî dadixin, lê dixin, piştre girê didin otombîlê û hemû pere û tiştên ku pê re bûn jî bi xwe re dibin û diçin. Diçe cem polîsan gilî dike lê tiştekî jê re nakin. Belê, ev bûyer li derdora Çemçemal û Şiwan çêdibe. Mislim Mistefa Ehmed ku ew kesê mexdûr xedir lê hatiye kirin, otombîla wî bi zorê jê standine û lê xistine. Mîvanê min e kek Mislim bi xêr hatî. Derbasî be berê her tiştî, selametî be. Baş e, tu niha siheta te baş e? Tiştek ne çawa çêbû ev mesele? Wala dil bixwîn ez li wê re silav û rêzê bo kanalê Rûdaw û bi êva û bi Herêm Kurdistan bi cenabî Serok Mesûd Barzanî û min li wê re bûm dişixuliyam li wê re roştim seherek seherekim çûme çepçema bi roj rûy çepçema çûm seherekem li wê re fîlpe min sida kurekî birader min hebû li merovê me bû çûne bero çepçema çûne lay fîterekî me fîlpem guhêrî ji fîlpe me guhêrî got sehera xwe nafroşî min got wela nafroşim got talî min got difroşe got bi çi qasî min got 145 wereqa Xwedî dikanê ji te re Xwedî dikanê miseleh miseleh ji min re got. Ji min re fîlpapa wî guherî got tu difiroşî min gerê rabû têlefona yekî kir got va biraderê min e got sehereke nefsê vê 2010 felahî dixwaze. Min got tiştek jî pê va tune ana bigî seherê xwe difiroşe. Duayê ku fîlpapê got jî re têlefon kir got va sehera giran e 145 wereqa giran e min seherekî 110 wereqan dixwazim. Talê ku min sehera xwe çê kir reqema min e îcbara têlefonê ji min standin. Ez berê ketim çûm duweyê çûm ber bo çemçema der çûm çûme ber bo Baziyan çûme lay Silêmanê. Duweyê nîv saetek teqrîben sê çarek telefonî bo min kir got kek Mislim bîrekî me heye bûrî bo me lê nadî min got keke bi em şewa bîr nadin ber rû ber bo Silêmanê me îş me. Xeraza min hebû hefarî mal bîran bîran dikolim. Bîran dikolim. Ji min re got got key were got ve şevê min got ve şevê ne. Got saet çi were min got sibe de. Dûm ji min re telefon Xwedî bîrê. Xwe ne ne xwedî bîrê ew ku ji min re xwedî makrîz reqema ku dayê kê nizan dûm bê bîra min heye. Ji min re telefona min dike got bîra min heye. Wate ku ez çûm jî dûm sera va yanî nîv saet nîv saet min lê xêr bê bîra min heye. Badî min got sibe de ez saet teqrîben çar çar û pênc li Silêmaniyê vegerim mala min da cihazê xwe. Ez hatime wêre Dû got giştim got ez giştim yekê saet çar û nîv teqrîben saet çar û nîv giştime wer saet zar çûme la kurê min û jin birê xêzana min bû li wêrê got ji me re dar re mîna sermaye min çû ji wan dar ji gund anî saet şeş min li hinde dostê xwe min dar kir kira sehera xwe hatim min dî hêzeke çekdar e li pêş rûyê min girt. Li ku derê? Li li lay hefarê. Li ku derê? Teqrîben di bînê min û hefarê 500 metre 600 Yani metre. çi mentiqe bû? Mentiqê nahî şiwan bû. Aha. Nahî şiwan bû. Çûm hatim me muhawele kir birivim. Min nikam biriviya me bi seherî xwe seherî min dane girtim. Çend seyare bûn? Ha du seyare bûn. Du seyare bûn. Ha heft çek hewt çekdar li erz bûn û seherek ji lew bana bû layê tib çayê min lê bû. Teqrîben sê çar çekdar li wê jî hebûn. Sehere xwe teng kirdin li min dan nav sereke derî kirin li min dan bi kilaşkov û xistine erzî û bi şeqî ji min dan Doyê siwarî seherekan bûn û roj xerîka dest û qaçên bestin min rakirdim. Kî bûn? Çi gotin? Dema li te dixistin çi ji Li te min re xistin digotin? got seherê dabeze û bihere. Negotin çima? Ha, min got çima? Min xelkî Kobanê me, xelkî Sûriye me, zat me vir dişixulim me, me min çi kiriye? Got seherê dabeze seherê ji xwe nifûsa min, îqama min, şahada min, perê min 550 dolarî têda bû. Îqama min, nifûsê kurê min, cilê min, xiradê me gişkî sehera min siwar bûn çûn. Wêrê şebeke tine. Min çeqet muhawele kir, telefonê polîs û Asayîşê çemçeman bikim. Tu neçû cem polîsan piştre? Ez duayê piştî teqrîben du saet zîyatir çûme bi layê polîsî nahî şiwan. Ê, çi got? Çûme wêre ji wan re got, got tu nas dikî min got ez kesî nas nakim. Dev û çavê xwe bestandibûn. Çekdar bûn. Min li ew deşta firê dam. Ne sehare pê bû, ne kes pê bû, ne kes ageh li me bû. Piştre çi gotin yanî? Negotin em ê tiştekî bikin, Çend em ê hale- wan bigirin, em protokolê çêke. Çi qas min ew kir got sibe de were. Sibe de çûme mehkemê, çûme layê hakim got ji min re got di şebhê li kê dibim got ez li şebhê kesî nabim. Ez nizam du sehere bi. Di seyare bi hat ez girtim, makina min min stand û çûn. Min çûn ba me mihamî, heta setalî çû me Çemçemal, çû me leyê aseyîşan. Aseyîşê Çemçemal. Çûm li wêre min got yarmetî min bikin, hal mewzûekî min waye got biron aseyîşê Çemçemal î naw şar. Got biron heger seyareke dozî telefon bo me bikin mefreze. Ê min got tiştî wan nabê. Min dawayê li hikûmetê Herêmê Kurdistan dikim. Li Serok Nîçirvan Berzanî, bi Quba Talebanî Mam Celal. Ewana li ê me li Kobanê rêzgar bûn hatine êrê me nizam li nav çarşeman DAIŞ'ê xelk disa me talanî bikin. Na şubha te diçe ser kê? Şibha şibha min diçe ser makînîs. Pîter. Aha ê ku te çûbû makîne li cem Makîne li cem çêkiribû. Aha çima şubha te diçe ser? Îro di rona ez miraqibê danî ser dikanê wî dikanê xwe ji biriya sere çûyî heta nas dikanê xwe girtiye. Çima makîne birine? Makine birine. Ji ber ku te bi nefrota wan bi dilê wan? Min nefrota wan na gova makine giran e ji me re nabe. Ya giran e bişti xweda xatirê te çû. Teqrîben nîv saetek çarek bû telefonî bo min kir got were ew sehare got bîrekî me heye. Berê pêştir fîte got çi îşî dikê min got îşî cihazî bîr got xelkî çûye min got xelkî Kobanê me. Got mal li çûye min got malim Hecî Axa got li çû exewî min got lê cihazî xwe em xewim. Baş e, çi dixwazî tu niha? Min dixwazim dawayê min li hikûmetî Herêmî Kurdistan bi taybetî bi rêz Qubat Talebanî hevkarî me bikin. Ê me li Kobanê li vir rêzgar bûn, mal me roj talan bûn hatine lê ew sarî me ew sarê ji min bike belkî mihawele bikim hevkarêkî bo me bike. Kurekî te jî te got nexweş e? Kurekî min jî nexweş e li erz kewtiye ne dengê ye ne qaçê ye ne hestiyê ye. Mêşkî dimax e. Baş. De inşallah keke Müslim seyra te li te vedigere û İnşallah piştî wan me nedikim. Kurê te jî selametî be jê re û hêvî dikim tiştî bi vî rengî careke din dubare nebin. İnşallah piştî wan bi xwe teala. Zor spas. Çavê min ser çav.